جنابی سەرۆک زۆر سپاس بۆ ئەم دەرفەتە. دوای ئاگربەستی شەڕ ئەمریکا و ئێران بڕیارە دەست بە گفتوگۆ بکەنەوە. فەڕەنسا و یەکێتی ئەوروپا لەکوێی ئەم گفتوگۆیانە دەبن. دووهەم پرسیارم جنابی سەرۆک زۆر گرینگە بۆ کورد. زۆر سپاس کە بۆم هەیە پرسیار بکەم. کورد دروز و ئەلەوی لە دەستوری کاتی سووریا ناڕازین و دیمەشق هیچ ناکا بۆ ڕازیکردنیان. ئێوە دەتانوێت چۆن کورد و کەمینەکانی دیکە لە سووریا ڕازیکرێن، بە تایبەتی کۆنگرەی گشتی کورد داوای ئۆتۆنۆمی کرد. The Kurds National Congress has demanded autonomy. That's so important. Thank you so much. Look, we have a very clear position. Gelek spas. Di derbarê bernameya nukleeriya Îranê de helwestek me ya pir zelal heye. Li Ewropayê li hevkirinek giştgirî heye ku divê bername ji nû ve neyê destpêkirin û divê rê li ber Îranê were girtin ku çekên nukleerî bi dest bixe. Ji ber vê yekê min pêşî bandora êrişê behs kir. Lê niha giring e ku em behsa rêbazên dîplomatîk û danûstandinên ji nû ve dest pê bikin da ku çarçoveyek nû her wiha çavdêriyek nû ava bikin. Ji ber vê yekê saziya navdewletiya çavdêriya atomî merema min Ajansa Enerjiya Atomiya Navneteweyî pir giring e ku Îran di çarçoveya peymanên nebelavbûna nukleerî de bimîne. Lewma li ser vê yekê lêvkirin û zelaliyek tevahî heye û em dixwazin bi Amerîka û alyandin û Ajansên Navneteweyî re pir nêzik bixebitin. Di derbarê rewşa Sûriyeyê de hin ji her kenserekiyên kûme bi serokên nû yê Sûriyeyê re destnîşan kirine bi taybetî rêzgirtina ji hemû pêkhatiyên civaka sivîla Sûriyeyê. Ez û hemû hevkarên min di tekeskirina li ser vê xalê de zelal bûn. Ji ber vê yekê bi serokê veguhêz re ji bo tekeskirina li ser vê herî dawî li ser telefonê lêgeriyan. Lê me lîsteyeke tiştên sereke hene ku di hefteyên dawî de ji bo rakirina cezayên me bûne hincet. Şerê li dijî Kaptagon ku wê pêk aniye, zelalbûn di şerê li dijî Daişê û komên terorîst de ku li ser wê zelal e û em dixwazin ew bêtir bi koalîsyonê re bejdar bibe. Bi rêzgirtina li hemû pêkhatiyên civaka sivîla Sûriyê em bi eşkere hewcene ku rewşê baştir bikin. Rewşa heyî nayê qebûlkirin û nemaze piştî êrişên terorîstî û her wiha li dijî hin kêm neteweyan û pêvajoyek siyasî ji bo pêkayîna vê rojevê. Ji ber vê yekê em pir bi baldarî tevdigerin. Hûn giringiya eşkereya Komara Fransayê ji bo gelê Kurd li Iraq, Sûriyê û lê her derê dizanin em rewşê pir ji nêzve dişopînin. Hûn dikarin li ser me hesab bikin. Gelek spas. Hûn rêzdar in. Follow up very carefully the situation. You can count on us. Merci beaucoup, mesdames et messieurs.